Niha jî ji Amûdê endamê Xwecahiya Amûdê ya ENKS'ê Smaîl Sînan biriya telîfonê li gel min e. Mamoste dema te baş be. Ya we jî baş be lê dengê we xweşik nagê min. Mamoste tu bi xwe ji gundê Cewheriyê ye. Çi do li gundê we çêbû, PYD'ê çawa êrîş kir, çend ciwan girtin, çi agahî li cem te hene? Belê belê îro demjimêr 1:30 saet 1:30 girtin ser gund bi du vana nav bi wan re bûn. Hatin yek desteser kirin yek girtin xortek bi navê Kanîwar û pirsa hinekî min kirin ewana nehazir bûn. Baş e ew çekdarên PYD'ê yên ku êrîşî gund kirin îro nîvro Ereb bûn yan jî Kurd bûn? Ev agahî cem me tune ne lê du seyara û hatin di cî de girtin ser malekê xortek girtin hêtin pirsa wan kirin ne hazir bûn tevî xelk derin ji xwe re dişixulin hin zerdî welat in yek tenê girtin. Baş e mamoste hûn wekû ENKS helwesta we li ser vî kiryarê PYD'ê çi ye? Vêya dubare bi deng xweşik nagê min. Mamoste hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî helwesta we li ser vî kiryarê PYD'ê çi ye? Walla em van kiryara em rastî em wan şaş dibînin dema ku tên digirin ser xelkê bi vî awayî leşkeriya neçar ne çare ye. Yanî em tev dizanin xelkê me Sûrî, Kurdistana Sûriyê fedakar e ji mêj ve, ji mêj ve fedakar e di şoreşa Berzanî de xwe vehş kirin çûn tevlî şoreşa Berzanî her wiha şoreşa Bakur jî dema ku pkk şoreşa xwe ragihand xelkê me dîsa beş tevlî wê bûn. Lê îro bawerî û bi vî awayî ev ne riya çareseriyê ji bo leşkeriya neçar. Belê, gelekî spas. Endamê Xwecihiya Amûdê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Smaîl Sînan ji Amûdê tu li gel me bû.